Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 24 ê meha Şe'banê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ku hîvdehê meha a Nîsanê ya ji sala 2020 a roja Înê li gundê Xelîla li çol û çiyayê Qêrata li pêşberî gundê Werzikê li hember Abûnbara di navbera Dînara û Xelîla Werzikê de bi gelî temaşevan û birayê xwe yî xwişk û birayên xwe yê ezîz û hêja re me xwest em çend ayeta em parve bikin ji ayetê Rebbê Alemê em ji xwe re ders û îbret jê bisênin. Ji vê derê re ji vê çola ku em lê ne tê gotin Qeyrat e. Ev der devereke meşhûr e. Devereke zaf xweş e jî weke ku hûn dibînin dîmen ne zaf xweş tê de hene temaşekirina wê zaf xweş e gelî hevala. Em dixwazin çend ayeta bi kinîtî em wilo sera derbas bibin bi bîr bênin. Rebbê alemê di sûretê Qelem ayeta 44 da wiha ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Fezerni ve men yukezzibu bihazel hadisi senestedricuhum min heysu la ya'lemun. Divê dev ji min û wan kesa berda ya Muhammed Wan kesê ku vê Quranê, vê îştexaliya min, vî kelamê min yanî Qurana min înkar dikin, li virê diqulbênin, baweriya xwe bi kîtaba min bi Quranê nayênin û ji xwe re rehber û rêzan û qanûn û nîzam qebûl nakin, ya Muhammed dev ji min û wan berda. Senestedricuhum min heysu la ya'lemun. Ez ê hindo hindo wan têxim nav ezab de ji ciyekî ku qet û qet hêvî nedikirin. Yanî ez ê ezabê xwe bi ser wa de bişênim di ciyekî ku hêvî nedikirin. Di ciyekî ku bîr û bawerî û zen û baweriya wan pê nebû ez ê ezabê xwe bi ser wan de bişênim. Yanî ew hêvî dikin ku bi vî şiklî ezab ser wa de were lê Rebbê alemê dibazê bi şiklekî ku hêvî nedikirin ez ê ezab ser wa de bişênim. Naxwe evanê ku înkara Quranê dikin û henekê xwe bi kîtaba Xuda bi qanûnê Xuda dikin qanûna Xudê şerîeta Xudê ji xwe re qanûn û şerîet qebûl nakin û nîzama Xuda qebûl nakin û henekê xwe bi Quranê dikin û wê li virê diqulbênin. Evan kesa divê ku zû bi zû ezab ser wa de newê bi dest xwe re neçine hilakê. Xwedê Teala dibê ez ê hêdî hêdî, hindo hindo ez ê wan bigirim, ezab ser wa de bişênim di ciyekî ku qet û qet hêvî nedikirin. Gelî temaşevana em ji xwe re îbret bisênin. Avaya ev kafirê berê jî Xwedê Teala wilo anî serê wana ê gol pey pêxembera nediçûn biya pêxembera nedikirin Xwedê Teala ezab û hilaka xwe di ciyekî wilo de bi ser wa de şiyand ku qet hêvî nedikirin. Niha em însanê vî wextî jî Yê vî zemanî jî înkara Quranê dikin, şerîeta Xuda qebûl nakin, henekê xwe bi şerîeta Xuda dikin û wê li virê diqulibênin û ew li cem xwe qanûn û nîzama derdixin bi navê demokrasiyê, bi navê layiqliqê, bi navê komunîzmiyê, bi navê sosyalîzmiyê. Her yekî ji xwe re navekî li qanûn û nîzama xwe datînê û ji xwe henekê xwe bi şerîeta Xuda û qanûna Xuda dikin. Xwe Teala jî dibê. Ez ê hindo hindo ezab ser wa de bişênim, cihekî ku qet hêvî nedikirin. Em bifikirin, dewletê niha ê dinyayê bi teknolojiya xwe, bi sinetê xwe, bi sîlahê xwe, bi atomê xwe, bi kîmyasalê xwe, bi fûzayê xwe, bi wan teyarê xwe, bi wa gemiyê weke çiya di behrê de û neyartî bi dînê Xuda re dikirin û zulm û neheqiya ku li ser wê erdê dikirin, dewletê dinyayê bi yek carê, dewletê Ewropayê, ê Amerîka, ê Îsraîl, ê Rojhilata Navî got bê em jî misilman in, Xwedê giravî û diçin qanûnê beşerî ji xwe re tênin ji Ewropayê û urf û adetê kafira Ewropayê têne nav xwe de û axa xwe divekin ji dewletê Amerîka û Îsraîl re ji NATOyê re û qanûn û nîzamê wana têne nav xwe de. Xwedê Teala ezabekî wilo bi ser me de şiyan ku qet û qet me hêvî nedikir. Ji xwe cezayê me misilmana da me ku ev sedsala dusedsala me dev ji Quran û şerîetê qeraya û me ço xwe bi layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê me girt. Me xwe bi demokrasî û qanûn û nîzamê kafira û Ewropayê me girt. Xwedê Teala ji xwe bi destê wana welatê me wêran kir. Em ji hev tertobela kirin. Xwedê Teala ev ezabek da me û van kafira jî qet hêvî nedikirin ku belakek were serê wa. Wa digot sîlahê me zehf in, atomê me hene, kîmyasalê me hene, nukleerê me hene, teknolojî, uydî, înternet hemû tişt destê me de ye. Ma tiştek nayê serê me. Êdî Xwedê Teala di ciyekî wilo de ezab ser wa de şiyan ku qet û qet hêvî nedikirin. Bi çi? Bi vê vîrusa koronayê. Ev nexweşiya koronayê mîqropeke wilo ye ku bi çava jî nayê dîtin. Xwedê Teala wilo bi ser wa de şiyan ku rojê bi hezara di nav wa de dimirin. Bi sedhezara însan mirine heta niha ji vê nexweşiyê. Got qet hêvî dikirin tiştekî wiha di ber xiyala wan re jî derbas dibû? Nexêr, derbas nedibû. Eva ayeta Rebbê Alemê ku 1400 sal berê gotî ev jî mucîzeke Quranê ye hatiye şûne. Ayeteke din ê di sûretê Heşr de ayeta diduwa Xwe Teala behsa wan Yehûdiya dike ku li Medînê sê qebîlê Yehûdiya hebûn xayîntî li pêxember û misilmana kirin. Xwedê Teala jî Dibê huwellezî ew Xwedayê ku exrecellezîne keferû min ehlil kîtabî. Ewan kafirê ehlul kîtab ê xwedî kîtab ku Yehûdîn in. Xwe Teala wan derxist min diyarihim ji nav welatê wa. Wan ji welatê wan derxist yanî ji Medînê. Li ewwelil heşrî. Derxistina ewil ku Xwedê Teala wa derxistî Xwedê Teala wa ji Medînê derxist. Ma zanentum en yexrucû. We qet hêvî nedikir, we zan nedikir ku ev Yehûdî ji welatê xwe derkevin. Û we zannû û van kafira jî, van Yehûdiya jî zan dikir, ennehum manî'etuhum husûnuhum mînallahî. Wa digot evan kelhê me yî asê, ew ê me muhafaza bikin ji ezabê Xuda. Yanî kelhine van Yehûdiya li Medînê hebûn, kelhine zaf asê bûn. Wa digot piştî va kelha ra tu bela nayêne serê me. Wa wilo zan dikir. Wa wilo hêvî dikir. Lê Xwedê Teala wa wilo çêkir, Feetahumullahu min heysu la min heysu lem yehtesîbû. Ji ciyekî wilo Xwedê Teala ezab ser wa de şiyand ku qet hêvî nedikirin. Evanî Yehûdiya hêvî nedikirin ku ev kelhê wana xirab bibin û ezab ser wa de were û ji welatê xwe derbikevin. Wa qezefe fî qulûbihim-r-ru'be. Û Xwedê Teala tirs avête qelbê wana de. Yuxrîbûne biyûtehum bieydîhim we eydîl mu'minîna. Xaniyê xwe bi destê xwe û bi destê bawermenda xira dikirin. Naxwe fe'tebîrû ya ûlil ebsar. Ey xwelî xweyî aqila ji xwe re îbret jê bistênin. Ey xwedî hîşmenda aqil ji xwe re bigirin ji vê yana. Vê çawa van Yehûdiyê Medînê kelhina way asê û zengîn bûn, kelhê wa asê hebûn, îmkanatê wa hebûn. Derfet û sîlahê wî wextî hebûn zêdeyî ê mislimana bûn. Wa qet hêvî nedikir lê Xwedê Teala wilo avête destê tirseke wilo kire dilê wa de got îdî kelhê wa jî wan xilas nekirin ji wî ezabî û ji xwe xaniyê xwe bi destê xwe bi destê bawermenda xirat kirin. Kafirê niha jî ma ne wilo ne. Kafirê niha jî wa digot sîlahê me, atomê me, kîmyasalê me, fûzayê me, nukleerê me, teknîk û sinetê me, teknolojiya me, uydiyê me yê ku em dişênine hewa, înternet filan. Digot tiştek ne îdî bi vana îdî kes nikare tiştekî bêne serê me. Xwedê Teala mîqropeke wilo bi ser wa de şiyan. Û rojê bi sedhezara însan ji wa dimirin û tirseke wilo Xwe Teala avête dilê însana, Xwe Teala tirseke avête dilê wana ku newêrin ji mala xwe jî derkevin. Wa zulm li misilmana dikir, Xwe Teala got de bisekina ez jî ez ê bi vî şikilî we bidime ezabdan. Di sûretê Zümer de ayeta 25 de Rebbê alemê dibê Kezzebellezîne min qeblihim Avan kafirê beriya niha jî înkara Xuda û pêxemberê Xuda û şerîeta Xuda kirin. Fe etahumul ezabu min heysu la yeş'urun. Ezabê Xuda bi ser wa de hat, ji ciyekî ku qet û qet hêvî nedikirin, bawer nedikirin ku hal û ezab ser wa de were. Belê. Di ayeteke dinê de sûretê Nehl ayeta 45 Rebbê alemê wiha kerem dike gelî temaşevana gelo xweşik xuya dike yan na em dixwazin hûn ji xwe re va dira jî ev jî hûn bibînin van çiyaya maşallah hûn dibînin ev der em ser qêrata re ne ev gundê hey pêşberî me dibê werzikê ya ev derê hat bê abûn bara Ev jî çiyayê derdora gundê Xelîlan e. Îro em serekî hatine va dira em li erda Xuda em bigerin û em behsa ayetê Xuda nekin tiştekî ne meqûl e, tiştekî ne di cih de ye. Wekî ku em li ser erda Xuda digerin em vê hewayê, vê hewa paqij, vê oksîjena paqij ku Xwe Teala belaş daye me em dikişênin. Piştî ku em li va dira em digerin heq e ku em behsa ayetê Xuda jî em bikin, em ji xwe re îbret jê bisênin gelî temaşevana. Di sûretê Nehl ayeta 45 de jî em dixwazin gelî temaşevana bi bîr bênin. Efe emînellezîne mekeru seyyiatî en yexsifallahu bihimel arza. Ma gelo evan kafirê ku dek û dolabê xirab di eleyhî îslamê û muslimana de û şerîeta Xuda de dek û pîlana çêdikin Ma gelo ewle dibin ku Xwedê Teala erdê di bin wa de noq nekê wa nebê hilakê? Yan jî ew ye'tîhumul ezabu min heysu la yeş'urûn ezab ser wa de were ji cihekî ku qet hêvî nedikin. Yanî bê bila ewle nebin. Yan em ê erdhejna, zelzelena em ê bi ser wa de bişênin ku welatê wan bin erd bibin. Yan jî em ê ezab ser wa de bişênin ku qet hêvî nedikirin. A weke vê mîkropa koronayê ku niha derketiya. Qet qet kesî hêviya tişekî hal nedikirin. Dîsa Rabbê alemê di sûretê Araf ayeta 182 de dibê wellezîne kezzebû bi ayatîna awanê ku ayetê me ê Qur'anê yanî qanûna me şerîeta me li virê qulibandin senestedricuhum min heysu la ya'lemûn em ê hindo hindo em ê wa bibine hilakê em ê ezab ser wa de bişênin Ji ciyekî ku qet û qet nizanîbûn. Belê gelî temaşevana ayeteke dinê jî em dixwazin bi bîr bênin. Sûretê Telaq ayeta dido û siya. Wemen yetteqîllaha Kesê ku teqwaya Xuda bike, yanî qanûnê Xwedê pêk bêne, tişta ku Xwedê emr û ferman kiriye bêne cih, heram û qedexe Teqwayî ev e, Yec'al lehu mexrecen, wê Xuda xilasiyekê, deriyekî jê re veke, we yerzuqhu min heysu la yehtesib, wê rizq bidiyê de ji cihekî ku qet û qet hêvî nedikir. Yanî gelî mislimanan Ev ezabê ku niha bi ser me de tê jî ev jî Xwedê Teala wek hişyariyekê didê me ku em vegerin, em li xwe vegerin, em poşman bibin, em li qanûna Xwedê vegerin, em dev ji van qanûnê beşerî weke demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmî û sosyalîzmî em berdin. Em ti kesî nekine îlah ji xwe re, ji Rebbê alemê pê ve. Em hewaa xwesteka dilê xwe nekine îlah ji xwe re. Em bi ya ti qanûna nekin ji qanûnê Rebbil Alemîn pê ve em teqwayê bikin, deqene Xwe Teala deriyekî xilasiyê ji me re veke, we yerziqu min heysu la yehtesib û ji ciyekî ku.